Ji bo hilbijartinê stran çêkirine. Yê îktîdar in, yê desthilatdar in, sedema wî jî sedema wî jî ev in. Em îro hatine Newrozê li bajarê Amedê. Ev peyamek biçûk e ez ê bixwînim. Newroza Kurda pîroz be li her çar alê welat. Amed, Mêrdîn, Sêrt û Cizîr, Wan û Xelat. Hêvîdar im şuphê Kawayê Hesinkar dê bikin em wê felat. Şehr û bajar û çiya û gund, zûzan û kelat. Pîroz be Newroza me ya 2023 sal li welatê me li Kurd û Kurdistanê. Spas dikim. Newroz em ji bona ji bona wekheviyê, ji bona azadiyê, ji bo gelê Kurdistanê hemî bê cem hev, ji bo biratiyê ev ya ka Hesin ka Kawayê Hesin Kut ra roja wê kiriye aşitî, azadî em ji bona wê hatine cem hev ber hev em hemî bî biratî, wekhevî, azadî. Newroz hezara salan e. Newroz destana Kawayê Hesinkar e. Newroz yanî em gelê Kurd çiqas xemgîn jî bin divê em Newroza xwe pîroz bikin. Yanî divê em nehêlin bedehewa biçe yanî vala biçe. Ji ber wê çendê em her tim û dam Newrozê pîroz dikin. Newroz, Newroz, cejna gelê Arî. Newroz, Newroz, dîroka min nestayî. Newroz ji bo me em serbest bin, em di welatê xwe de nê girtin, em di welatê xwe ne bi tirs bin, em ne bi xof bin, gerakî me gêncekî me derkeve derve, em nebê ka li kuma way nehat li kuma em jê ne bi tirs bin, em ne dû wan negerin, em vêya dixwazin, em fireyê dixwazin, em dixwazin em serbest bibin, em rehet bin, em jî ax û erd û ava xwe dixwazin. Dixwazin yanî barişê huzûr çêbibe nava me xelkê Kurd û Tirk de. Em huzûrê dixwazin, barişê dixwazin. Newroz Newroz wek hûn tev zanin ji bo gelê bindest, ji bo azadiyê ev milet ne ji bo coşikê hatiye vir, ne ji bo bireqisin, ne ji bo xwe hilbavêjin, ji bo azadiyê hatine. Gerek Newroz ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê vî rengî were berçav. Gerek Newroz însanê azad, însanê bindest gerek her dem, her taqê wek hev hev ra serkeftin bixwazin. Ev Newroz pîroz dikim, gelê Kurdistanê tevê re pîroz dikim. Yê xelkê ne tenê Kurd, xelkê Rojhilata Navîn ez teva re pîroz dikim. Newroz azadî ye, Newroz aşitî ye, her bêjin Newroz. Îro Newroz e tabî. Îro roja aşîtî, azadî û demokrasî ye. Ji bo nêz jî ma nêzî 45 roj şûnda jî hilbijartina Tirkiye ye. Em bi dilê xwe de dixwazin bira dema hilbijartinê be jî bi saxîtî, selametî, ser aşîtî û azadî bira demokrasî derbas be. Em ji we re jî dibên serkeftin, serkeftin, serkeftin. Û ez vê Newroza he li bitûmê gelê Kurdistanê pîroz dikem, însanê zêndana da, va zêndana jinê li ber xwe dide, nevê li zêndan li ber xwe dide. Ez vê Newrozê li we hemiya pîroz dikem, bitûmê gelê cîhanê pîroz be, bibe ya azadiyê, aşîtiyê, wekheviyê, biratiyê. Û ez dibêjim ev Sîpûr Amed jî ku ev êlîşa hatî ser we ez wê ne'let û şermezar dikim. Em bêjî biratî ka biratî? Ev ya biratî ye. Diçin bajarê Kurdistanê temamê dem ber gule baranê. Newroza vê salê Newroza me gişa pîroz bi. Em gelek çaxê dinê cê fire di Newrozê bibîni û em dixwazin vê hikûmeta ser me rabe. Em dixwazin Erdogan îstifa bike. Ew û warên pê wî digerin giş bira îstifa bikin. Bes miletê Kurd qelihandiye Erdogan. Milet nehiştiye. Milet birçîbûnê dikin pê nikane, bi hefsa digire pê nikane. Her turdî zulmê li miletê me dike û bi milet hîç nikane. Serî pê dernaxe û pir tirsa wî jî ji van miletê me heye. Xwe ji miletê Kurd ditirse. Netirse xusa zulm nedikir. Pir ditirse. Ew netirse va zulma nekir. Heft û zîndarê me vay 30 sal in 70 yanî xweşkî nayênim her gorişma wan. Nayêlim her wan bibînim. Ewa Demirtaş kiriye Edirne wê derê. Ewa cê ne cê wî ye. Ewa ger Erdogan di cê wî keve, Erdogan wî birdi, ew di cê Demirtaş keve, Sulhedîn Demirtaş. Newroz bariş e. Ji bona barişê bîrlixê ye, qardeşlixê ye. Em dawa qardeşlixê dikin. Bira derê heps û zîndana derve, bira başxanê me derê, bira sebiyê me tev zîndana derê. Başxanê me nizanî kî ye. Tu nizanî başxanê me kî ye. Demirtaş e, Demirtaş e, başxanê me Demirtaş e. Bira berdin, bira gêncê me berdin, heps û zîndana bira bes e. Vî tiştê felaketê Xwedê anî serê me ne bes e. Em qardeşlixê dixwazin bes e. Bira, bira hindî zilm bixede. Em bariş dixwazin. Newroza Newroza gelê bindest tevî pîroz dikim. Serkeftin ji we re dixwazim. Ev hilbijartina 2023 ya gelek ji me re muhim e avano. Dilekî xweş, bawerekî can em ê herin ser sindoqa xwe. Em ê dengê xwe bidine demokrasiyê. Em ê dengê xwe bidine azadiyê. Em ê dengê xwe bidine wekheviyê. Em ê bêjin nîjadperestî êdî li va erdan, va etwara êdî neyê berçav. Êdî em ê wan ceza bikin. Dilekî xweş, serkeftin, Newroz pîroz be. Em wextê ku em li gunda xwe diçin serê çiya ku agir pê dixistin digotin Newrozê me nizanim piçûk bî. Ema ana Newroz tê holê alana pîroz dikin coşku ev ew ber temamê ji bona Kurdistanê ji me re tiştî yanî serxwebûn e ji bona azadiyê ji bona em ji bona azadiya ji bona biratiyê wekheviyê. Berê me newêrî bû. Berê yêresel kince xelkê jê dikirin, wa dikirin, wa dikirin. Bi tu awî serî dernexistin. Ana ê de nika tişkî bike. Ana em teva yêreselê xwe em tên Newrozê yanî. Em tevê tên. Ana ê de me pêşî li ber girtiye. Me pêşî li ber girtiye. Hema Xwedê mezin e ew ji me wîr tu nemaye, hindik maye. Berê benika berê çi hat kir? Berê nedî nedêştin. Ana tişkî bi xêra Xwedê, bi xêra van başxanê me em Newroza xwe kutlamîş dikin. Ana hatine vê me mêr kuşte dey hem me arama dikin. Bi du cî sê ciya me arama dikin. Ma qardeşlixê em dixwazin, em barişê dixwazin. Çima we me arama dikin? Em ê çi bikin? He? Yani em kurmanc in, em çi ne? Em kurmanc in, em serbilind in, em Kurd in, Kurdê serbilind in. Em dewa qardeşlixê dikin. Bira başxanê me berdin, bira derê zîndana vedikin, em rizgar dikin. Em cejna serhildan.